Bi ronîkirina xaçê, xemlandina dara cejnê û bi niyazên aştiyê, bawermendên xiristiyan yên Efrînê ku li Şehba derbider in, cejna Krîsmis ango roja dayikbûna Hezretî Mesîh pîroz kirin. Di pîrozbahiyê de ku li Dêra Şivanê Qenc ya Încîlî pêk hat, gotara cejnê hat pêşkêşkirin, Her wiha nimêjên olî jî hatin xwendin. Îsa Mesîh hat dinyayê, ew ji bo aştiyê hat, ji bo şahiyê hat, ew zarokê biçûk hat dinyayê û hat di cîkî dilnizmî bir, nizm bî di nav me de hazir bî hew zaroka hat ji bo şahiyê pê dê hemû mirova. Û armanca me û daxwazê û dilê me got ev mileto gî şa bibe û em dixwazin em vegerin Efrîna xwe, dîsa rojek were em bi hev re ana di dêrê xwe yê di Efrînê de em şa bibin min Ew jî ew Resûl Selam bî, Resûl Mehebbî bî, ew xelaskarê me bî Îsa Mesîh. Di rêwresmên pîrozbahiyê de şanoyek dûrwateya cejnê û dilovaniya Hezretî Mesîh hat pêşkêşkirin, her wiha muzîk û stranên olî jî hatin xwendin û bawermendan bi dilekî xweş tevlî qewlên koralê bûn. Dûra diyariyên Krîsmis jî hatin belavkirin. Hin bawermendan umîd û mirazên xwe bi me re parve kirin. Tê min ji solê ecaro ez dixwazim wekî dibe Xwedê wan bibîsê dengê me û bibîsê nimê me em vegerin Efrînê xwe, vegerin welatî xwe û Xwedê ekîd me bi tawî dike ser vê solinê em derketine. Û li miyê min hisol ge em çû xwediyî me xwediyî selam û xwediyî oştiyê ye. Oştî were li ser vê erdîgî û oştî xwedî me oştiyê pê dê erdî Sûriyegî û em biftilin cî û warê xwe. Wek vê rûyê de Yesû hat manê me xelas ke fe em gi îçtîma bîne û em gi hatine em terenîm dikin me mesrehiyê qedimand manê nebî Xwedê. Umniyê me di vê salê de em biftilin Efrîn le'enno em dixwazin herin Efrîn em dixwazin herin kenîsê xwe. Bawermendên Kurd yên Xiristiyan di roja Krîsmes de hezkirina xwe ji Hezretî Mesîh û aştiyê re derbirîn. Bi mirazên kesî û umîda komel ji bo vegera Efrînê niyazên xwe ji Xwedê re gotin. Hêjayî gotinê ye ku bi sedan malbatên Kurd yên Xiristiyan li Efrînê hebûn ku bi destdanîna Tirkiyê re mîna hemû gelê Efrînê û Êzidiyên wê neçarî koçberiyê bûbûn. Newroz Reşo Dengê Amerîka.